Di roja heftêsisiyan de operasyona rizgarkirina bajarê Minbicê ji dest rêxistina terorîst a Daişê ku hêzên Sûriya Demokratîk û şervanên Encûmena Minbicê ya leşkerî dest pê kiribûn. Hîn berdewam e. Û taniha şervanan piraniya taxên bajarê Minbicê kontrol kirine. Û bi tenê taxa El Sirbiya ku dikeve bakurê bajêr de di dest çeteyên rêxistina Daişê de maye. Û ji ber bikaranîna sivîlan wekî mertalan ji aliyê çeteyên Daişê ve. Operasyona rizgarkirinê tavêdemê dirêjkirî ye. Herûsa Encûmena Leşkerî ya Minbicê ragihande ku şervanên wê îro qonaxa dawî ji operasyona rizgarkirinê dest pê kirin. Û da zanîn ku şervanên wê taniha sê caran bang li çeteyên rêxistina Daişê kirine, sivîlan berdin û ji bajêr derkevin. Lê çeteyên ew inisiyatîv red kirine. Lewma tirêtine ji bilî şer bo rizgarkirina sivîlan ji dest çeteyan û şervanên encûmenê mijûl bûn qonaxa dawî ji operasyona rizgarkirinê dest pê bikin. Di daxuyaniya Encûmena Leşkerî ya Minbicê de hat diyarkirin, ku taniha bêtirî 107,000 sivîl li bajarê Minbicê ji Daişê hatine rizgarkirin. Û bi tenê hin sivîl li taxa El Sirb di dest çeteyan de mane, û li gorî fermandarên Encûmena Leşkeriyê. Tax bi temamî hatiye dorpêçkirin, û tenê beşeke biçûk ji bajêr di dest Daişê de maye, û texmîn heye piştî destpêkirina qonaxa dawî ji operasyona rizgarkirinê. Minbicê di demeke nêzîk de bi temamî were rizgarkirin.